Niha jî birêz Şepal Îbrahîm çalakvan li gel min e. Birêz Şepal dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Birêz Şepal tu jî demekê di zîndanên rejîma Esed de maye. Her corek tawan û hovêtiya rejîma Esed te bi xwe dîtiye. Tiştek veşartî maye ji corên ku rejîma Esed di zîndanên xwe de encam daye yan ev raportên ku belav dibin raportên navdewletî yên mafên mirovan derbarê tawanên rejîma Esed her tiştek diyar û eşkere kiriye. Baş e, gelek spas. Bi rastî cihê mixabinbûnê ne em van wêneya her demekê em dibînin bê çawa ev rejîma qirêj ku karîbû bi vê xwîna cemidî ku van xelka çawa şewitênê û çawa wan dikujê û çawa termê wan bi benzîn dike. Bêguman di behwariya me de belkî bi dihê cara jî min li ser kanala we a pîroz gotiye gelek gelek yanî ev komkujî ku aniha derketine gelekî wilo jî hîna mane û bêhtir jî lê Ev rejîm em hemû jî zanin bi rengekî gelekî durist dixwest van ewa veşêrê û min dibînin jî çawa diriya mobayîlê wan de diriya yanî laptopê wan de car carna ew tişt derdikevin lê gelek bi van kara kirina gelek dever jî di erda Sûrî de bûne yanî cihê komkujiyê lê Di behweriya min de jî nêzîk li ser vê meselê wê gelek gelek tişt wê derkevin. Di nav destê me de gelek nûçe hene lê mixabin hîna bela nebûne ji ber ku tenê anha li ser kar dikin. Ev rejîm bi vî rengî danûstandin bi miletê xwe re dikir. Heta jî bi ew kesê ku leşker yanî anha divê di vê raporta dawî de gelek dubatê de hene yanî di raid hene, neqîb hene. Gelek kesê ku balkêş tê de hene. Fe ev li cem wêna bi veqa salê ku mane ev 40 salê wê ku li ser yanî hukme zêdeyî 40 salî bi vî rengî ma yanî ew nedihişt ku dengê dî aliyê dî nerîna xwe bidê nedihişt ku werê belakirin. Ji ber wilo jî ji 2011 de heya anha bi dihê bi dihê komkujiyê wilo kirine. Ne tenê em bêjin kesê normal yan ê sivîl yan girtî yan em bêjin ev dubatê biçûk mesela na. Hûn hemû jî zanin dema ku Asif Şewket wana yanî li ser mistewana mezin bûn evana ew jî gelek ji wan tesfiye kirin. Bi vî rengî ev rejîm xwedî bûye û bi vî rengî jî karê xwe kiriye. Lê wek min got ew ew Em taban em hemû jî zanin biryar ji serokê Sûriya dihat komkujiyê wilo de got ne serokê Sûriya emza bike kes nikare van kara bike yanî zêdeyî em bêjin dabitekî mezin e yan serokê dezgeheke emnî ye ev ji yanî biryar ji cem Beşar el Esed bi xwe derdiket ji ber wilo jî gelek dixwestin got yanî dernekevin û bela nebin lê Diriya van dîsa ez dubare dikim diriya tiştine yanî çûçik de ev ev Yanî birêz Şepal her her tawanek her komkujiyek hatiye encamdan bi destê Beşar el Esed e. Bêguman. Belê baş e. Te got di demeke nêzîk de nûçeyên dî wê werin belavkirin. Wê çi nûçe bin? Çi vîdeoyê dî, tawanên dî wê werin diyarkirin û eşkerekirin? Di komkujî hene di Şamê de ew jî bûne li ser yanî li Şamê ne li Der'a û deverek diye. Di do hene di komkujî hene lê mixabin heta anha jî nas kirine li kûyjan deverê ye lê em bêjin yanî di hidûdê 20 kîlometra de ye lê nehatiye diyarkirin di kûjan deverî bi xwe de ye. Ewana jî bêhtirê xwe ê ku girtî bûn li cem fir'ê emin eskerî bûn. Û û beşek jî heye ê ku li cem muxaberatê cewî bûn. Ev her du jî li deverekê hatine şewitandin, hatine veşartin û û û cihek ji wana diyar bûwe yanî em bêjin di nêzîkî kîjan gundî ye lê a a dî hîna diyar nebûwe. Di vir de hîna anha baş lê lêkolîn li ser we çêdikin û ew ew Mihemed Ebdallah ew dostê hêja jî Yek ji wan kesê ku divê ew ê de dişopênê lê di behweriya min de hebek yanî hebek tiştek lojistî maye ku xilas bibe ji ber meselê ku ev ev raportê ku derdikevin. Yan ev wêne û ewê wilo ku newine di mexbera Amerîkiya de tehlîl nebê nagihine biryara dawî. Yanî divê werin piştrastkirin. Bigihin wan bigihin wan terema lê heta anha jî xuya ye zehmetî gelek kişandine. Baş e. Birêz Şepal te behsa efseran kir, behsa dubatan kir. Te got di nava ev komkujiyên ku hatine belge hatine belavkirin. Dubat baş e tawanên wan yanî tuhmetên wan çi ne? Gelo zanyarî li cem wan hebûn? Rejîma Esed dixwest wan zanyariyan bin ax bike yan fermanên rejîma Esed bi cî nedikirin? Sedem çi ye ku ev dubatên pilebilind, raid, muqedem, eqîd çima hatin dihatin terorkirin û tasfiyekirin? Ez karim bêjim dema ku ez girtî gelek dubat bi me re hebûn. Bêhtirê xwe jî cewiyê bûn, bi me re bûn. Yek neqîb bi me re hebû û dido mulazim ewel bûn jî û çar pênc heb musaedîn hebûn. Evane hemû ji Resten bûn mamosta. Ji bajarê Restenê bûn. Di wê demê de wî çaxî Resten gelekî yanî bibore gelek meş kirin û gelek Yanî dengê wana bilind bû. Belê. Di vir de çi kesê ji resten dabitê got ji resten ew girtin. Min baş bi wan re dawistand. Ji me re digotin, digot em me rojekê jî diyar nekiriye ku em dijî vê rejîmê ne, lê raport xuya ye li ser wan dihatin nivîsandin. Meselen ez nemûne dibêjim te, yekî mulazim ewel ji min got, got dema ku ew kuştin li komkujiya ku li resten kirin nema karîbûn tevlî cihê xwe bibe, ji ber wilo jî piştî 10 roja tevlî bû û hate girtin. Ev rejîm bi vî rengî danûstandin kir. Gelek kes hebûn ti tiştek ti problemê wan tine bûn lê meseleyê wana bi ku yanî berê qehrek heye, berê qerbalixek di nav wan û çendeka de heye, rapor didanîn. Ne tenê ser mistewa dubata. Gelek kesê tucarê di Sûriya de perê wan li xelka hebûn û dihatin girtin raport aliyê dî ser wan nivîsandin û didan rejîmê û rejîm jî ew digirtin. Yanî fewdek mezin çêbû ez karim bêjim te û gelek ji van dubata jî bi rastî ew biryarê ku ji war dihatin pêk netanîn. Gelek ji wana anha li Ewropayê jî hene, li Almanyayê jî hene. Em baş bi wan re jî em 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 me danûstandin kir û û ji me re gotin jî yanî ino ku me baz nedabana mesîrê me jî wek van kesê ku hatine kuştin. Ji ber gelek kes hebûn bi rastî nedixwestin ku wan biryara pêk bênin. Ji ber wilo jî rejîm evê wilo qebûl nedikirin cem xwe û digirtin û dikuştin û va ev wêne we dîtin bê çawa bi xwînek cemidî van xelkê xwe dişewitênê û termê wana bi vî rengî danûstandinê pêr dike. Ji ber wilo jî ez timî dibêjim ev rêxistinê navdewletî karê xwe heya derecek baş kirin lê wek hêzê navdewletî mixabin ti biryarek. Min jî birêz Şepal min jî dixwest pirsekê di vê derbarê de bikim. Wek ku em zanin şerê Rûsya û Ukrayna gelek bandor li ser krîza Sûriyê kiriye. Ji berê de jî hinekî xemsar bûn lê di vê dema dawiyê de ji dema ku krîza Rûsya û Ukrayna dest pê kiriye şer Yanî êdî doseya Sûriyê hema hema bêje kar li ser nayê kirin. Ji bo ku ev doseya bi taybet doseya girtiyan, komkujiyan, tawanbaran, kesên ku bi tawan û komkujiyan rabûne her tim vejîn bimîne. Hûn wekû yasanas, wekû çalakvan aliyên ku di vê warî de kar dikin, karekî çawa ji we tê xwestin ku ev dose her tim were vejandin yan jî vejîn bimîne, zindî bimîne û kar li ser were kirin. Pirsek gelek hêja û giring bû. Bi rastî berê şerê Rûsya û Ukrayna jî van van dezgeha gelek ji van dezgehê navdewletî dixwestin doseya Sûrî paş bixin. Bi gelek zehmet bû jî bi rastî ku dema diketin wê mijarê de ku doseya Sûriya tê karkirin lê sedem çi bûn ku ev ev rewş tim germ dibû? Sedem jî ew bûn ji ber gelek xelkê Sûrî derketin derketin Ewropa û Amerîka û gelek çalakî kirin û xwe gihan dezgehê em bêjin hiqûqî û çawa karin yanî em bêjin dadgeha vekin di derheqê van kesê ku berpirsyar bûn. Ev bû ya ku hişt. Van dezgehê navdewletî û her wiha em bêjin komîta ya Meclis Emin û yanî UN ku karibin guhdarî bikin. Tiştekî cedî bi rastî di vê babetê de çênebû, tenê tişta ku cedî çêbû ev dadgehê ku li Elmanya vebûn û her wiha çend welatin jî emze kirin wan jî qebûl kir ku van dadgeha li cem xwe vekin. Lê gelo 55,000 wêne ê Qeyser ku bi her tişt hemû hatin tehlîlkirin û hemû jî dan xuyakirin serê 100% durist in û rast in. Çi di piştî wan 55,000 wêne çêbû mamosta? Ez vê dixwazim bêjim. Şerê Rûsya Ukrayna belkî doseya Sûrî bi giştî yanî wek welat, wek rejîm, wek opozisyon, wek grûpên çekdar da alîkî bi rastî. Lê dezgehê doseya girtiya lazim yanî venegeriya venepaş. Lê wek ez dibêjim dîsa gelek dewlet hene, gelek welat hene wek Rûsya, wek İsraîl, wek heta Amerîkî bi xwe jî di vê doseyê de gelekî paş xistin û naxwazin jî got bi kar were kirin. Bi dehê cara name çûne Meclis el-Emin got xwestina yanî face to face yanî weceh bi weceh re danûstandinê bikin kesê got eşkence xwarine, kesê got problem ji wan re çêbûne, kesê got bi çavê xwe dîtine, dubatin hene li ser misteweke bilind hazir bûne û dîtine bê çawa ev komkujî çêbûne. Heta roja îro jî ew derfet nedane mixabin. Feşber wilo ez dibêjim biryar hîna heta vê dema anha jî ez dibêjim biryar bi doseya girtiyê Sûrî got ber çareserîkê re herê hîna biryar nedane mixabin ev. Gelek spas ji bo birêz Şepal İbrahim çalakvan gelek spas li ser zanyariyên te û beşdarbûna te spas.